مرحبا تماشاوانین من هجان به برنامه تورنتاری لپیشبری ونه مجارمه وی هفته جاجی بردوامی پولیتیکای شرعی تایبته کرم کن ام به هفره گفتاری بکن. ریبازین شرعی تایبت این کجبو تپسرکنه سرهلدان کودسال 1920 ده دست بکرن و حتی سال 1938 بردوام کرن هاتن بکارانین سال پشه ده به ریباز نو هاتن زیده کرن و به پلان نوین امها و تصفیه هاتن بجیهانین. kolonyalizm spî, asimilasyon û jenosîd di qada çandî de dest pê kir. Çand û zimanê Kurdî hat qedexekirin. Li dibistanên seretayî ji bo tirkirina zarokên Kurdan dest bi xebatan hat kirin. Nasnameya Kurdîtiye hat bûçukxistin. و هول هات تاین کو کرد جناسنامه آخوا شرم بکن. بگوتنا یک بروکراته کی پشتی کمار محمود اسات بozkurt le Türkiye'ye yekane mafya kesin le Türk koletiye ve çarçoveyde le gele Kürt koleti hatiye farz kirin. Kurdistan beri 12 İlone ve zanebuni berbirav şekevu save hat kişandın. Jber ve sedemi beri darbeye hezin faşist u hevkarên herêmî li Kurdistanê hatin seferber kirin. Van hêzan di serî de Komkujiya Maraşê gelek provokasyonan organize kirine. Piştî van provokasyonan li seranserê Kurdistanê rêveberiya awerte hat ragihandin. Di rastiyê de piştî ragihandina rewşa awerte ya ku hat îlan kirin ve ji nû ve dest bi dagirkirina Kurdistanê hat kirin. دربیا لشکری یا 12 ایلون تمامکار سردما شربو. لسر آخا کردستان کو به 12 ایلون جارکتن پیواجوی داگرکریه دست پیکر گل جیانه که زندان جییا. هر تشت حد قدخه کرن و روش خرابتر بو. işkence bu yereke rojane. Divê çarçoveyê de Zindana Amedê wekî mînakek bêkêmahî ya şerê taybet ê li Kurdistanê de hat meşandin bû. Ji ber vê yekê divê pîvanê şerê taybet ê ku li Kurdistanê tê meşandin bi wehşetên ku li Zindana Amedê hatine kirin re were pîvandin. Rejima şerê taybet a Tirk piştî serdegirtinên dihê û şemzînanê xwe ji nû ve ji ber çav derbas kir. Li ser vê mîrateyê pêvajoyek nû da dest pê kirin û ji bo wê helwestek guncav girt. Şer li ku derê were meşandin dibe yê wê derê. Li Kurdistanê walîtiya herêmê rewşa awerte hat îlan kirin. Ev yek tê wê wateyê ku Kurdistan di nav avahiya siyasî ya Tirkiyeyê de herêm, dever û erdnigariyek cuda ye. Ev rastiya ku pêkhatineke siyasî ya cuda di nav sînorên dewleta siyasî ya Tirkiyeyê de bi şêweya parêzgeriya herêmî ya rewşa awerte tê îfadekirin ve rastiyê eşkere dike.
Kurdistanê di serdema piştî salên 1980 de ji bo sazûmankirina şerê taybet ê li Tirkiyeyê û ji bo têkoşîna berxwedanê ya li dijî vê yekê ragihandina parêzgeriyeke herêmî ya taybet di sazûmankirina rejîma şerê taybet a li Kurdistanê de yek ji gavên herî girîng bû. Têkoşîna gerîlayan pêşketina şerê taybet tê wateya vê yekê ku şerê taybet li Kurdistanê bicih dibe. Di vê çarçoveyê de ragihandina rewşa awerte ya walîtiya herêmê gavek girîng e. Piştî vê yekê qorîcîtî tê ragihandin. Ev qorîcî ji nav Kurdan hat hilbijartin. Bi vê awayî jî Kurdan anîn li dijî hev. Ev yek jî girîngtirîn sepandina şerê taybet e. Şerê taybet ji bo ku her awayî hebûna xwe bidewîne xwe bisazî dike û bi afirandina qanûnan an jî bêqanûniyên xwe sepandinek girîng a şerê taybet a li Kurdistanê tê meşandin pêktîne. Ji bo afirandina qanûnên xwe tu pirsgirêkekê şerê taybet nîne. Şerê taybet bandorkirina li ser hemû qadên jiyana civakî weke sedema hebûna xwe dibîne. Bi vê awayî jî xwest û bicihkirtina di qadên siyaset, perwerde û leşkerî de encamek bi dest bixe. Ji ber vê yekê kiryarên xwe yên qirêj dibin navê parêzbendiyê de û mîna ku mafê wî hebe pêk anî. Siyaseta xwe ya navxweyî, dîplomasî û têkiliyên xwe navneteweyî li gorî vê yekê bişikil kir. Zagon û qanûnan jî li gorî armancên xwe yên siyasî bişikil kirin. Bi vê awayî jî xwestin serdestiya xwe rewa bikin. Di avahiyên şerê taybet ê Tirkiyeyê de têgeha hiqûqê her tim bi vî rengî hatiye bicihkirin. Bi taybetî di serdema komarî de ev yek pir bi bandor hat bikaranîn. Pêvajoyên qanûndanîn û rêveberiyê li gorî ruhê qanûna şerê taybet hat avakirin. Di vê warî de dadgehên îstîklalê ji bo vê yekê mînakek e. Armanc û naveroka van dadgehan bi tevahî bi vê mantiqa şerê taybet ve girêdayî ye. Hema hemû van dadgehan di rojekî de hat damezrandin. Armanc ew e ku serhildanên li dijî pergala damezrandî yên muxalîfan tepeser bikin. Di dema tepeserkirinê de jî pêvajoyek li ser bingeha qanûnek bi lez û bes hatibû afirandin hat şopandin. Ji bo pêşgirtina nerazîbûn û hemû rexneyên îhtimal hewl da ku hebûn û ku hebin kiryarên kesên ku li dijî wê ne ji qadên civakî û siyasî dûr bixe. Hemû hêza xwe ji bo vê yekê bikaranî. Bi van kiryarên xwe jî li gor xwe pêvajoyeke awerte afirand. Di dîroka şerê taybet ê Tirkan de dadgehên îstîklalê yek ji stûnên herî bingehîn ê vê bêqanûniya afirandî pêk anîne. Pêvajoyên avakirina van dadgehan ku bi rêbazên awerte hatine sazkirin bi tevahî siyasî ne. Armanca wê tepeserkirina serhildanên li Kurdistanê û mehkûmkirina kesên ku beşdarî serhildanan bûne an jî potansiyela we hebû ku beşdarî wan bibin bû. Tu têkiliya rêvebirin û avabûna van dadgehan bi hiqûqê re nîne. Bi vê awayî ji ber ku armanc ji holêrakirina dijberan bû her darizandin bi darvekirinek re bi dawî dibû. Darizandin weke çanda lînçê tê pêkanîn.
ev dadgehên ku Şêx Seyid û Seyid Riza darizandin cezayê wan li meydanên giştî bi cih anîn. Li qada Buğday a Elezîzê darvekirina Seyid Riza, li qada Ulu Camî ya Amedê jî Şêx Seyid mînakên tipîk ên vê çanda lînçkirinê ne. Armanca wan darizandinên ku li dadgehên îstîklalê hatin li darxistin, tenê darizandina dijberan nebû. Armancekê din a van darizandinan jî di nav civakê de di şexsê kesên ku darizandinin de avakirina tirsê bû. Nehukûkiya şerê taybet tam jî di vê xalê de xwe eşkere kir. Armanc, hincetên damezrandinê û rêbazên darizandinê yên van dadgehan weke qanûnên çeteyan in. Şerê taybet de dema ku rejîm operasyonên xwe yên tûnekinê pêş xist, tavilê dadgehan ku bi qanûnên taybet ve hatine sazkirin ava kir. Di dîroka şerê taybet ê Tirkiyeyê de darbeyên leşkerî yên faşîst ên 12 Adarê û 12 Îlonê jî di barê qanûna şerê taybet de mînakên berbiçav pêşkêş dikin. Ser bingeha belgeyên sexte di van dadgehan de cezayên îdamê hatin dayîn. Kesên ku li gorî qanûnê nedikarbûn werin darvekirin, ber bi îdamê ve hatin şandin. Dadgehên Ewlehiya Dewletê ku piştre hatin damezrandin jî wekî dadgehên biheman naverokê di dîrokê de cihkirtin. Şerê taybet ji bo hêzên ku rasterast li dijî wê bûn ji holê rakin, dadgehên Ewlehiya Dewletê bi awayekî asayî bikaranî û pêvajoyê bi vê awayê birêvebir. Dozên ku li van dadgehan hatin li darxistin ne li ser bingeha qanûnê. Bêtir li gorî armancên siyasî yên şerê taybet li ser bingeha rêbazên darizandinê yên guncav bûn. Belê temaşevanên mên hêjan vê hefteyê jî bi berdewamiya polîtîkayên şerê taybet li pêşberî webûn û em hatin dawiya bernameya xwe ya torên tarî. Heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.